Radyoyê 12 ya Filme Fîstîvala Duhokê ya Nêvdewletî digel Berêz Emîr Elî, Rêveberê Roşenbîrî û Hunerê Duhokê û Serperiştiyarê Filme Fîstîvala Nêvdewletî ya Filmana Duhokê ez ê behs bikim ku dê ji Duhoka rengîn payekê raste xwe digel me de bit. Mamosta Emîr gelek spas ku hûn digel me dane. Evroke Duhok ji rengîniyê zêrîn e, bi taybetî jî ji ber belgê mêwa zêrîn ya Filme Fîstîvalê. Bizanim boçî ez hema vî babetî ez dest pê bikim ji bilî filma Boçî ev babete biye babetê sereke ku hişke salî û guharînên seqayî nebû ev sal e? Belê spas bo evê delîvê. Babetek gelek giring e rastî. Me wekû stafê Filme Vîstewalê bi giştî me hizir hindê de kir her par sal. Me hizir hindê de kir ku ew babetên cîhanî, ew mijarên germên rojevê em bikîne babet û mijarê Filme Vîstewalê. Lewma jî eger em pêdaçûnekê salin derbasbû de bikeyn, salin derbasbû gelek guhorîn li ser keş û hewa û seqayê dirust bûn. Ev hemî jî wê çendê diyar diketin ku belê eger ev hişkesalî û ev seqayê neçaverêkirî ku di salên derbasbûyî de dirust bûy, metirsiyek pişt xwe hêlaye. Lewma jî Me wekû filme Vîsteval me ew mijar ji mijarê helbijartî an mijarê giring destnîşan kir. Çunkî ev rûke ev guherînê çêbûn di van salê dumahiyê de ez bawer im ew guherîn çavernerêkirî bûne. Lewma jî em ê dibînîn ku ev e bûne eger ku hişkesalî dirust bitin û ev e metirsiyeka cîhanî ye. Ev e têgehekî cîhanî ye. Hemî welatên dinyayê, hemî hikûmetên dinyayê ev rûke yê rêke çare û ev rûke yê plana danin bo hindê metirsiya wê kêm kene be. Xweşhalî ve em dibêjîn Hikûmeta Herêma Kurdistanê di van salan taybet jî hindek projeyên stratejî encam dayne bo hindê ev ê metirsiya hişkesaliyê kêm ketibe. Taybet jî çê çêkirin û sexbîrîkirina bendawa û Dîsan çêkirina baxçên giştî û keskatî û û ew ew kemera ku bêjîn dewrûberên Hewlêrê ku projekê herê stratejî mezin e ev hemî ew plan in ku evro em şên bi serbilindî bêjîn ku ew plan in bo rêgirîgirtin li vê diyardê ku keşê neketin we zêdetir evroke cihê xwe nekete be. Lewma me wekû Filme Vîsteval siyaseta me li siyaseta hikûmeta Herêma Kurdistanê ya girtiye. Me divêtin di rêka sînemayê de ev rike em wê metirsiyê diyar bikin. Çunkî sînema rolekê herê belê. Mamosta Emîr, hebûna bi taybetî jî û danana kesên xwebexş nava Filme Vîstevalê de heta çira det salên derbas bûyî de ev sale Dê weke li Duhokê derhênerên sînemayên baştir dirust bin. Xweşhalî ve demê derbas bûyî da ku ew nimûneyên hey cihê fexr û şanaziya hemî kurdekî ne. Lê bi vê planê we çi li ber e? Yanî filma fîstîvalê bikine kargeheke, qutabxaneyek, peymangeheke dirustkirina sînemakar û sînemadost e. Ekîd yanî yek ji armancên stratejiyên Filme Vîstevalê ev e ku em berebab û genc û sînemakarên Kurd dirist keteve. Çimkî derencamê verêja xol bi xolê evro ke em ê li xola duwazdê ez bawer im çendîn genc û behrên evro ke li parêzgeha Duhokê Kurdistanê serhildayne û ev rêbaze girtiye û eve jî tiştê herê mezin û samanê herê mezin dê eve bitin çimkî derencamê serborên welatên biyanî û ew berhemên ev rike têne vîstevalê eve serboreka diya dewlemend bo van genca çêkiriye zêdebarî karkirina wan li gel van eve hemî ew serbore ku sibahî em piştrast Hebîne mesela mamosta Emîr salê derbas bûyî de xwebexş bin û ke derhênerê diyar bin li Duhokê ser asta Kurdistanê û Rojhilata Naverast. Belê nimûne zor in, ev rûke derhêner in, ev ke ekterên baş in, ev rûke stafên serekî di fîstevalê ne yanî ku ev rûke ez çê bêjim gelek ji wan xwebexş e ev rûke cihê girîngiyê ye û cihê Hindê ye ku ev rûke cihê xwe di nav fîstevalê de kiriye. Lewma jî çêkirina van mirova ev ê yek ji erkên me yên serekî yên fîstevalê ne. Du, me projeyekî dî heye ku bijnê projeyê nûhat. Ew proje nûhat tenê bo gencan e. Salane ev proje li gel fîstevalê mezin dibitin û tête dirustkirin bo hindê genc behreyên xwe, şiyanê xwe têda bi rêka çend workshopa, bi rêka înana çendîn sînemakarên biyanî berniyas ku xola workshopa dibenê. Derencamê wan jî. Her sal em sê berhemê twa em piştevanî lê dikin û dibine berhem bo filme fêstîvalê û têne nemayîşkirin. Kî ne mêvanê Duhokê bo ev sala mamosta Emîr? Ji ekterê diyar, derhênerê diyar çikî xelk jî hez kir wan kesayetiya ji nizîk ve bibîne. Bizanim ka kî ne navên diyar. Belê belê. Yanî wekû special star me ev sala nînin. Me sala derbasbûyî wekû hîn pê agehen me stêreka diyara erebî mêvan kiribû. Lê ev sale me em berdewam ser hêlê bûn gel gelek ji wan ew starên evroke diyar. Lê bo hindek egerên taybet û bo hindek eger bo wan zivrin ku rastî neşiya beşdar bin. Lewma jî ev sala me wekû special star nînin. Lê wekî dî hemî hûn sînemakarên berniyas in, cihê xwe hey, navê xwe hey, hemî dê yên beşdar bin û dê di nav rojan 20 Wekî dî hemî mêvan geheştîne Duhokê, hazirî temam bîne yên filme Vîstavalê. Belê hazirî hemî temam bûne, piraniya mêvana yê digeheştîn. Ev rike jî anaya Xwedê li demjimêr 4 dê dest bi rêwresma û pêşwaziya van mêvana kê nebe. Belê. Ev rike û digel 8 rojên bihêt planiya çawa ye hilbijartina filma bi taybetî jî xelatkirina kesên serkeftî ji ektera derhênera? Belê belê planiya dana ye yanî plan pêşweqetî hatiye danan dabeşkirina filman, cihên film nîşadana filman, roja vekirinê, roja closingê, lijna jorî ku ew filman helsangên dînitin ew biryarê ser serkeftiya detin ev hemî ev bernameyekî taybet de hemî hatine danan û me ez barim bi şêwekî baş bi rêkûpêk hemî hatine danan û di rojên dahatî de dê bi şêwekî normal derbas bin û ez barim hîç arîşeyek jî me nabidin. Baş e, cîhan nasandina Duhokê ku yanî yek ji dergehên berfireh sînemaya bi taybetî jî filmên Vîstavalê û filma Vîstavala Duhokê ku gera 12 mîn heta çira dewel xelkî kiriye zêdetir aşna bim filmên Kurdî, sînema Kurdî, derhênera ew evên biyanî ku dema têne Duhokê bi taybetî jî çawa behsa Duhokê û vê serbora wana eger we belgefilmek dirûst kiribe çawa behs kirîne? Yanî yek ji armancê stratejî dîr yê di fêstîvalê ew e nasandina Duhok e û Herêma Kurdistanê ye. Duhok bibîte locationê dirustkirina û berhemînana filman. Ev e yek ji wan armanca ye. Em berê kompaniyên berhemînana filman deyne Kurdistanê û taybet jî Duhok ji bo dirustkirina filman. We ev serbore gelek ya serkeftî bûye we gelek berhem jî hatîne li Kurdistanê û taybet jî Duhok hatine çêkirin. Her bo zanîn jî di meha êk de dê berhemekî dî li Duhokê te dirustkirin ku berhemekê mazinê biyanî ye ku derhênerekê navdarê cîhana sînema ye Sedîq Bermek xwedanê xelatê Golden Globe wergirtiye filmê Osame dê tecrîba xwe filmê xwe dihîn te Duhokê û gelek ji ekter û sînemakar û ew kesanê di vî warî de kar kin dê li gel stafê ewî filmî bin ev bi xwe jî destkeftek e demê locationên Kurdistanê û çiya û dol û nihal û Ew çi filmek e mamosta Emîr? Çi stylek e, çi filmek e li Duhokê? Belê ew film dê li heyva êkê te dirustkirin. Ev e du sal e haziriyê bo dikin. Me bizav em bizavê dabûn ku ew film bête vêrê û em bijîn prosa xwe de serketin rastî em bişên derhênerekê wisa mezin qenaetê bo çêkein ku filmê xwe veguhêzitin ji Ewropa bîn te Duhokê. Ev e bi xwe jî destkeftek e û serkeftin e jî. Û ev prose ew prose ew e cenabê te gotî ev rike bi rêka sînemaya em Duhokê bidene niyasîn ev rike Rêka cihên me yên geştyarî, dîrokî em nişawî xelkî bideyn da sibahî emanet demê seredana vêrê dikin ewan dîtî ev çavê we ketî bigehîne welatên xwe bigehîne sînemakarên xwe. Ev e proseyeka em tê de serkeftî bûne rastî. Meşiyayê jî ev ê bikeyn. Wa yek ji armancê diyên mezin em em dibêjim tenê fîstavala sînemayê Fîstavala filman nîne, ev e dîdareka edebî, dîdareka roşenbîrî, multeqayekê ye em çêdikeyn bo hindê alûguriya keltorî, berhema bêne alûgurkirin, têkelî çêbin, keltorê me gel keltorên biyaniya nêzîkî yek bin we niyasîn çêbitin navbera sînemakarên biyanî û sînemakarên ku tu we bişên berhemên xwe alûgor bikeyn di fîstavalên dinyayê de. Gelek spas pêviya serkeftinê Mamosta Emîr Elî Rêveberê Roşenbîrî û Hunerê Duhokê û Serperiştiyarê Fêstîvala Nêvdewletiya Filman a Duhokê hîn. Ji Duhoka rengîn payekî rasta xwe di gel me de bûn. Spas bi we.